Dem baş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya Rojava îro del gel ve me. Li Stenbolê desteya Serokatiya Encumena Niştimaniya Kurdiyê li Sûriye ENKSL gel şanderê Amerîka ji bo krîza Sûriye James Jeffrey civiya. Jeffrey ji bo dîtina rêge çareseriyek ji krîza Sûriye re proseyek daye destpêkirin û di çerçoveya vê proseyê de li Stenbolê ye. Ji derveyê ENKS her wiha dê digel Îtîlafa Niştimaniya Opozisyona Sûriyê re jî bicive û sekna wî ya piştî wê Erebistana Siûdî ye. Di hevdîtina xwe li gel ENKS de Jeffrey mijarên giring bi pirsa Kurd û Rojavayê Kurdistanê ve girêdayî behs kirine. Her wiha di navbêna ENKS û Îtîlafa Niştimaniya Opozisyona Sûriyê de ji bo pêkanîna lêkolînan û eşkerekirina rastiyan derdora kiryarên Grûbên çekdar li Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê de komîteyek hevbeş tê pêkanîn ku wekî kiryarek giring jî tê nirxandin. Di nav hefteyê de Hêzên Sûriyeyî Demokrat ragihand ku PYD û hêzên asayîşê ji windakirinên beramberî serkirde û endamên ENKS de berpirsyar in. Ev pêngav jalê ENKS ve çawa tê nirxandin? Dikare bibe binemayek ji bo rastiyan û her wiha jî Di vê çerçeveyê de nêzîkahî li Rojavayê Kurdistanê. Li gel endamê Desteya Serkirdayetiya Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye Feysel Yûsif ji stûdyoya me ya Stenbolê van mijarên Rojava Kurdistanê em dê bigirin dest û binirxînin. Silav kekê Feysel. Ji hevdîtina li gel Jeffrey ger em dest pê bikin, Amerîka li metirsiyên ve yên guherîna demografiyê li Rojavayê Kurdistanê çawa temaşe dike? Yanî berêz Jeffrey giringiyek da civatê bi vexwestina wî ji Encûmena Niştimanî Kurdî re wek wî nav kir yek ji wa dostê ê sereke di Sûrî de di wextê ku di gerê li dostin Amêrika li Rojhilata Navîn de li Sûriya hêza siyasî ya bi taybetî bi ware peywendiyê û têkiliyê dikin nav kir siyasî Encûmena Niştîmanî Kurdî ne meseleyê leşkerî yek ji dostê Amêrika û ew bi rastî em dibînin guhertinek ne hindik berê jî heger li ser sekinîn lê bi awayek dî îro jî tekezkirina wa dostaniyek dostin siyasî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî rola wa di çareseriya girîza Sûrî timamî de û bi taybetî li Rojavayê Kurdistan yan jî Kurdistana Sûrî wek xîtaba me Encûmena Niştîmanî Kurdî giringiyekê diyê de dibêje îro jî em têkiliya dikin em dixwazin ji we re bibêjin hebûna me li heremên Kurdistana Sûrî hebûna we hebûna me li Rojavayê Ferat Ji bo parastina wî heremiya nakokî çênebin di nav pêkhata de, heger ereb, heger kurd, heger olin dîtirê, em li gor vê hebûna rûsa, li gor vê hebûna rejîm, li gor hebûna tirka, em jî li wê dirê ne, cihû jî ji alîkî dî ve li Sûriya tên peydekirin li azman. Em heta ji me tê li gor diyaloga ku bê em jî parastinayê bikin. Gotin em îro berdewam bin di manê de ji bo vê meselê. Lê em wa em wilo jî xwestina me, nesîheta me wek dibêje şîreta me nûn karibin diyalogê bikin ji bo helwestek bi hev dûr e. Belê. Keke Feysel nuha Encumena Niştimanî ya Kurdî Sûriyeyê Her vê metirsiya guherîna demografiyê li Kurdistana Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê tîne ziman. Li gor agahdariyên me ve ev babet li di hevdîtina li gel Jeffrey de jî aniye ziman. Amerîka li babeta metirsiya guherîna demografiyê li Rojavayê Kurdistanê çawa temaşe dike? Giringiyek da wê xwestina me ya ku me got em dixwazin ew guhertina demografî ku li Efrînê çê dibê û çê bûye her wiha li Serê Kaniyê û Girê Spî û gundên dora Til Temir dest pê dike piştgirtina we ji me re vegerand bi tekezekirinekê heta ew dîkomenta xwe ku bi tirka re imze kirî da yek ji wa nûnerê ku pê re. Ji me re xwend bi îngilîzî û bi erebî jî hat tercimandin ino Tirkiye wek dewletekê divê xelkê ê herem bihêlê cihê wa de û ê me jî wa vegerê bi aramî û rihetî û em bi em ê vê meselê çavdêriyê dikin û em ê piştre jî çavdêriyê bikin û her wiha li Efrînê jî got me behs kiriye bi Tirka re û em ê li ser wêne jî îş bikin ew mesela guherandina demografî çênebê koçber vegerine cihê xwe. Her wextî jî me xwest arîkarî bi kesê me yê koçber re ê di ewil de jî û talî de jî me got jî ew dergehê ku îro UN nevekirine bi aliyê me de û nikaribin arîkariyê bikin gotin tiştê ji me bê em ê bikin bi hebûna xwe ku em nehêlin ew kesê koçber bê arîkarî bimênin ew arîkariyê însanî ê ku divê em ji wan re bikin. Lê mesela guherandina demografî gelkî em ser sekinîn wa jî tekez kir, tekezbûna wê karîbûn wê rêkeftina xwe bi tirka re ji me re bixwênin bi îngilîzî û erebî ewa got gelekî li ser sekinîn û gotin ev tiştekî rast e û em ê li ser em çixulin û berê jî di rêkeftinê me de ye. Keke Feysel niha li ser mafên Kurd. Beşdariya Kurd di çerçoveya çareseriya krîza Sûriye de. Dîtina Amerîka çi ye? James Jeffrey di vê derbarê de bi we re çi qise kir? Ew giringiyekê heta îro didine emeliya siyasî ya ku li Cinêv û bi taybetî jî komîta destûrî ya ku çêbûyî ku divê cîbicî bibê. Dibêjin rejîm ew di nerîna wa de dibêjin rejîm sekinandiye û em ê ber pê bidin ku dext bibê di riya hevbendê ku alîkariya rejîm dikin Ku careke dî ew bi kar werê û di wêna de jî mafê her kesê Sûrî di nav re jî wextê bi me re dê û distênê piştgirtinekê no em di çareseriya siyasî û emeliya destûrî de kesekî bê maf nemênê. Lê ez dixwazim bibêjim wextê dibêjin ji dostê siyasî ê ku bi me re di Rojhilata Navîn û bi taybetî li Sûriye dibêjin Encûmena Niştîmanî Kurdî, Cenabê Serok Mesûd, em gelkî giringiyê didine wê peywendiyê û em dixwazin pêş ve bibin. Her di vê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim Kekê Feysel Nuha, ENKS di Komîteya Destûrî ya Sûriyê de cih digire. ENKS di civînên Ceneve de hem wekî ENKS hem jî wekî çerçoveya opozisyonê de jî cih digire. Sekna Amerîka ya van çalakî û xebatên siyasî yên ENKS, xebatên dîplomasî yên ENKS çi ne? Ez dibêjim yanî ENKS divê nede heger em bê yanî yek ji me ne hevalê ENKS bê ji derve ve jî vêne li ser bişopênê ENKS Encûmena Niştîmanî Kurdî ez bibêjim Encûmena Miletê Kurd bi ser ket ku karîbû îro siyasiyên dewletek giring dewleta herî mezin dinyayê de Dibêjê dostên me yî siyasî Encûmena Niştîmanî Kurdî wa çalakiya bi bi rêz digirê û piştgirtina wê dikê û evna jî em ê careke dîtirê berdewam bin bi Amerîkana re û bi hevbendiya navdewletî dijî terorîsta de Ewropî û xeyrî wa jî ji bo bêhtir xurtir bikin û iqrar dikin hebûna me di Cinêv û Komîta Destûrî de û çawa em karibin beşek bin Ji çareseriyê jî heta yekîtiya opozisyonê jî rola me tê de hebê, ewa ku ew jî dibêjin yekîtiya opozisyonê em dibînin tiştekî baş e û rola me jî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî di wê yekîtiyê de em jî dibînin tiştekî baş bê ku em sar kar bikin, lê Emrîkî jî bi wê meseleyê dihisin û tesmîn dikin. Kekê Feysel Nuha, helwesta Amerîka girêdayî yek helwestiya Kurd ne tenê Rojavayê Kurdistanê jî her wiha wekî ku te anî ziman wekî peywendiyekê li gel Başûrê Kurdistanê li gel cenabê Serok Berzanî peywendiya di navbeyna ENKS û HSD de an jî rêvebiriya xwe ser de tevdem de helwesta Amerîka di wê çerçeveyê de çi bû ger em bizanibin? Wela ez dixwazim bibêjim Emrîkî dibêjin qesed e û me guhdarî kir jê no ew jî dibêjin ê me. Me ji serekê Qesedê re birêz Mezlûm jî gotiye, bi qasî peywendiyê we û têkiliyê we bi Encûmena Niştîmanî Kurdî û bi Serok Mesûd ve pêş ve herin, wê ê me jî bêhtir xurttir bibin, pêşveçûn wê di wê de hebê. Ew yek helwesta Kurdî ez dixwazim guhdar jî vê zanibin. Ti roja em dijî nesekinîne û em pê re ne. Amerîkî îro dibêjin tiştekî gelek baş e yek helwestek kurdî hebê, berî wa jî fransî û êdî tirê. Lê berî her tiştî berjewendê miletê me ne ku yek helwestek kurdî hebê. Em pê re ne û wilo jî me ji serokê Qesed re jî got. Lê divê bi hewerî hebin ku yek helwestek kurdî hebê. Me ji kak Mezlûm re jî gotiye. Ew gav divê bêne avêtin gavê bira ku em karibin Ew şaşîtiyê ku berê çêbûyî, bêne hilanîn, bawerî çêbibê, nerînê me siyasî ser nerîna kurdî tevayî ya ku 2012 hatî imzekirin û rêkeftina Dihokê jî ser ava bû, ser wî esasî em ê gotûbêjkirinê kin. Ti wextî ti pirsgirêk ji aliyê me de nînin û îro jî wextê ku birêz Jeffrey vêna dibêjê, me jî got em ji we dixwazin wek ku berê jî û nikaribin vê diyalogê piştgirtinê bikin, her wextî ew jî wê xwedî bin û xeyrî wa jî xwedî bê, wextê ku ew gav bêne avêtin û careke dî jî dibêjim ga avêtina wa gava ne bi me ve girêdayî ye bi qesed ve girêdayî ye ku karibê bira bahweriya bidê çêkirin nabêna encûmenê, Encûmena Niştîmanî Kurdî û qesede û xeyrî wilo jî miletê me jî bawer bibê ku bira gavê ku têne avêtin Ne tektîk in ji bo mafê miletê Kurd ê di Sûriya de bi dihê sala bê behr maye, dema tê jî careke dî wilo nemênê. Ne bi me wek encûmen ve girêdayî ye bêhtir ku bi aliyê dî ve girêdayî ye. Qeseda. Baş e Kek Feysel nuha HSD daxuyaniyek di vê çerçeveyê de derxist. Her wiha destnîşan kir ku birêvebir endamên ENKS'ê ku winda bûne, Berpirsyarî ewa dikeve ser milê asayîşê de, ser milê PYD'ê de. Hûn li vê daxuyaniya HSD çawa temaşe dikin? Hûn awayekî erênî lê temaşe dikin? Bîr û raya we di wê babetê de çi ye ger ez bizanibim? Wellahî kak Cemal wextê kak Mezlûm xwest me bibînê û li ser daxwazê welatparêza û ew em dîtin û di wêna de jî me jê re got em dixwazin bira eva got berî niha min dewbare kir em xwedî bin ji mafê miletê Kurd li hundirwê Sûriya û rêz û hurmet jê re lê divê ev mesele heger ûn xwe dixine xwedî jê re û nikaribin cîbicî bikin. Heger hûn cîbicî nekin yanî em weke dibêjê em ê nikaribin wa ecwa awa ku em tê de diyalogê bikin. Heta îro jî ew mesela girtiya û ê neberçav û ê nexuyakirî heta niha bi nisbet me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî tiştekî bi dawî ku em karibin li ser ava bikin hê heta niha ew daxwazê got hingî dema ji wa re gotî Hê dimênê. Heger daxuyaniyek derketiye ji bo ragihandinê, lê bi nisbet me xeyrî ragihandinê tiştekî dî me nebihîstiye, em wilo hêvî dikin çarenûsa wa kesê girtî xuya bê bi zelal û bêne berdan. Ne hewceyî di ragihandinê de îro em jî me şe'rê wa kesê girtî îro ehlê wa, xwediyê wa, encûmena wa ê ku em dibêjin ew me şe'r em tev tê de ne, lê em dibînin di ev meselê wilo gerek ne di ragihandinê de bin. Heke ragihandin bi nisbet ê ku ew daxuyaniya xwe dane ragihandinê, em dibînin ev bi xelkê ware va mesela gotûbêj dikin heta ku wa bidine berdan yan jî rêke dî jê re bîdin. Xeyrî wilo em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî heta îro jî ew daxuyaniya ku derxistî em dibînin taybetî bi wa ve ye. Heger bê û gava bavêjin ez dibêjim rê bi war tê de xuya ne. Divê bi zelalî vê meseleyê ji me re wek Encûmena Niştîmanî, wek xwedî ji va girtiya re û xwediyê girtiya jî bêne nîşandan û di vê navê re jî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ew qeleqa ku xelkê va kesê girtî û ê nexuyakirî tê de em bi ware ne û em hurmet digirin. Gerek ne di ragihandinê de ev mesele çareser bibin cihê rexnê ye. Divê ji rexneyê wêdetir jî Divê heger dixwazin baweriyê çêbikin, ne meselê madê propagandaka ku di daxuyaniyekê de bira divê wa derxin, ê girtî bêne berdan û divê yekî ku te'dek jî lê bûbê, ê ku ew te'dekirî xweşikayî bê naskirin kî ne, ew cîhat derkevin û alem timam jî zanibin kî ne. Heta niha em îtîbar dikin ew daxwazê me hê cîbicî nebûne, hê em daw dikin wek cara ewil me kak Mezlûm dîtî, divê çarenûsa wa kesê girtî derkevê û em careke dîtirê bi derketina wa kêfxweş bibin. Ango ev tê wê wateyê ku HSD bê rêvebiriya xweser bê PYD be. Li ser vê babeta ku hûn ewqas giring digirin dest di girêdayî yek helwestiya Kurd jî li Rojavayê Kurdistanê, heta niha di wê babetê de tu peywendî di navbeyna we de çênebûye, tu civîn di navbeyna we de çênebûne, bes daxuyaniyên rojnamegerî ne ev yek Kekê Feysel? Wela ew dîtina ku me yanî kak Mezlûm xwest me bibînê me ew dît. Jê û pê de jî ew navên wana ê girtiya me dane. Zêdeyî wilo hê heta niha tiştekî dîtirê nebûye ebeden. Belê kek Feysel nuha dixwazim girêdayî hevdîtina we li gel Jeffrey carekî ez bizîvirime wê derê. Gelo Amerîka helwesta xwe girêdayî Rojavayê Kurdistanê ku carekê destnîşan kir ku dê hêzên xwe ji Rojhilatî Firatê Rojavayê Kurdistanê vekişîne. Paş wê dî sevegeriya niha pozisyona Amerîka çawa ye? Amerîka gelo destnîşan dike ku dê li Rojavayê Kurdistanê bimîne, piştgiriya daxwaz û mafên gelê Kurd bike li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Wellahî dibêjin em ê bimênin lê kengî em ê derkevin ti me li ber çava nebû û dibêjin jî ê me em pê re ne ew pêkhatê ku di Rojhilatî Ferat û Heremê Kurdî de parastî bin. Wextê dibêjin yek helwestek jî hebê em ê piştgirtina wê diyalogê bikin. Yanî ew helwesta ku dibêjin yek bibê wê taban siyasî bê. Ne heme mesele li cem me meseleyê siyasî ne. Dibêjin em ê piştgirtina ê bikin. Heta di emeliya siyasî de jî berdewam in tê de û dibêjin bi qasî ku hûn jî wek pêkhat hûn diyalogê bikin, helwestek we hebê bi qasî ku em ê bêhtir karibin parastinê bikin û rê bigirin li pêşiya ku Tadek bibê yan jî ji bo wed'ekî xirabtir werê. Me jê jî xwest mesela arîkariya koçbera û kesê ê ji Efrînê û li cihê dî ew jî erêkirinek kirin gotin tiştê ji me bê em ê di wî meseleyê de bikin. Di vê navê rê jî ez dixwazim bibêjim kak Cemal hege te nepirsî jî yanî ê me hatina me Em hatin ser dîtina Îtîlafê jî û xwestina Berêz James Jeffrey ewî xwest me bibînê lê ya Îtîlafê jî bi ware jî me rêkeftinek me tefahumek kir û komîtek jî got em karimin çawa kesê ê koçber vegerêne cihê wa, gundê wa, bajarê wan e, komîtek hevbeş di navbêna me û Îtîlafê re û bi hikûmeta demkî re jî got em karibin wa vegerênin. Her wexa jî bi qasî wê jî piştgirtina me careke dîtirê ewa siyasî wek îtîlaf di emeliya siyasî lijna destûrî de jî li gor wê rêkeftina ku berê di heyva 80 2013 de me bi ware kirî. Di aliyê opozisyonê de ewa ku îro jî Jeffrey jî got tiştekî baş e rêke tefahumatê we hebûna we di muaredê û emeliya siyasî de Û xeyrî wilo jî dîtina Jeffrey ji me re wek Encûmena Niştîmanî Kurdî timam jî ser esasê guhertina dîmografî li hember bê sekinandin, vegerandina koçbera, guhdan bi heremên Kurdî, yekhelwestek Kurdî, Encûmena Niştîmanî Kurdî wek hêzek siyasî serekî di Sûriya û di nav heremê Kurdî de ez dibêjim tiştek gelek giring bû û serketinek bû. Kekê Feysel ji xwe te behs kir ku we û opozisyonê Komîteyekê bi hevdû re hûn pêk tînin. Opozisyon her wiha destnîşan dike ku danpêdanê bi rêkeftinên ku li gel Encûmena Niştimanî ya Kurd ya Sûriyeyê kirî dike. Lê bandora wê di pratîkê de çi dibe? Mesela we ev komîte pêk anî. Ev komîte gihişte encamekê ku hin bê binpêkirin li Efrînê bê Girê Spî bê Serêkaniyê bê Rûdane Jaliyê Grûbên çekdar ên ser bi opozisyonê ve û nêzîkî Tirkiyê jî lê wateya wê di pratîkê de çi dibe? Bandora wê di pratîkê de çi dibe Kak Feyz? Wellahî em ê ber pê bidin çawa di. Di pratîkê de tiştê ku em karibin zû û tiştê me jî ji opozisyona ku em şirîkê wê îtîlaf qest dikin bira cidiyetek tiştê ji wa jî bê wê bikin. Hinek grûp hene ê ku niha îro li wa herema heta li serê xwe ne û bi reng ew jî yanî ne timam bi dev îtîlafê ve ne lê dane nîşandan hurseke xwe bi timametî Tiştê ku em karibin bikin û bi hikûmeta demkî ya li wê dirê re û bi wa grûpê ku bi dev wa ve û em û wa di vê komîtê de di demek bilez de jî dixwestin ku ev mesele bi kar were û didîtin ku em karibin em û wa mil bi mil em karibin kar bikin di vî mecalî de jî û di mecalatê siyasî dîtirê de jî. Ê me jî lê vegerek me heye, Encûmena Niştîmanî Kurdî heye. Ev encamê ku niha em gihanê de, tiştê me ji berêz Cifrî û wefdê pê re yê wefdekî mezin bû, me bihîstî timamî, em ê deynin ber destê hevalê xwe Encûmena Niştîmanî Kurdî, Emîndariya Giştî, di demek nêzîk de di roja de ku em vegerin, em ê li ser bisekinin. Lê ez dixwazim bibêjim, di pratîk de ew jî ecele ne û em jî ecele ne bi qasî ku em karibin grûpê xwe û em karê xwe cîbicî bikin ya ku em ji miletê xwe re Li Efrînê, li Girê Spî, li gundê Til Temir, li gundê Dora Serêkaniyê timamî em karibin tiştê em bikin bi Emrîkana re, bi Ewropiya re, bi bi opozisyonê re bi tiştê hebê em karibin bikin û eve karê me. Dimênê me ji selayek helwestek kurdî jî em karibin yanî ji aliyê me de tiştek pirsgirêk bi aliyê dî ve ev pirsgirêkê ku karibin çareser bikin ku em karibin bira Ji miletê xwe re em cihê xwe xurt bikin di emeliya siyasî wek ku berê em Encûmena Niştîmanî Kurdî nav nîşaneke xurttir bibê, miletê me xwedî rolek bê di Sûriya misteqbelî ku cemhûriya di dwa bê Asyaya ku bê avakirin. Çar heyvî dî, deh heyvî dî, kengî ava bibê ku miletê Kurd ile di vê şirîk bê tê de. Her di wê çerçeveyê de dixwazim bizanibim keke Feysel niha destpêşxeriya Fransî hebû ji bo nêzîk ahiya aliyên Kurdî. Li gor hin agahdariyên ku me wergirtî, destpêşxeriyeka Amerîkî jî hîn ên berî sersalê ku destpê kiriye hebû li Hesekê hin civînên ku pêk hatin hebû. Gelo ev destpêşxerî ê ku Ên Ewropa ne, ên Amerîka ne, welatên zilhêzên cîhanî ne. Gelo bandorê li nêzîkahiya Kurd nake? Kengî Kurd dê wê agahdariyê bikaribin werbigirin ku yek helwestiyek li ser erdê di navbeyna Encûmena Niştimanî ya Kurd Sûriye û TEV-DEM'ê de pêk tê? Wellahî me ji Qesedê re got û me ji Ewropiya re jî got û me ji Amerîkiya re jî got û niha jî em ji guhdara û temaşevanên hêja re dibêjin, Encûmena Niştîmanî Kurdî vê dibînê giringiya wê yek helwestê û em ê pê re bin ew tiştê ku Qesedê bira gavin pratîk bavêjê bi aliyê bingehek ku dan û standinek bira çê bê îro jî em ne dijîne. Ne tenê em ne dijîne berê jî em dixwazin ew yek helwest hebe lê yanî ji aliyê me de ti pirsgirêk ebeden nînin wek Encûmena Niştîmanî Kurdî lê qet'an ew gavê baweriyê ku neavê ne wê neavêtin. Cewekê hîwarê çê nebê cewek çê nebê ku em timam weke hevin çê nabê terefek amir bê terefek bindest bê bê yanî ev rengê ku ne wek hev Wek hev di heq û wacib de, wek hev di helwesta kurdî de, heq vegerê ji xwediya re, em timam bi hevdû re çareseriyek bibê, ew xelkê ku te'del wa bûye, hiqûqê wa vegerin, heger xelkê Amûdê bin, heger xelkê Tel Xezal bin, heger ev her heşt girtiyê me ku îro nexuyakirî umûrê wa, meselê karê me yê siyasî temamen serbest nebê ê ragihandinê, Yan jî ofîsê me timam serbest nebin. Heger daxuyaniya de derketiye, em dixwazin pratîkê de jî heta niha bi kar werê. Em gava di dua jî meseleyê siyasî bi çavdêriya heger Fransî bin, cenabê Serok Mesûd bê ku berê xwe wistandiye ile ber bi helwesta Kurdî yek daye, îro jî em amade ne jê re. Kekê Feysel dixwazim bizanibim ku Yani ev hevdîtinên ku li Ceneve li Cenevê pêk tên ku ji aliyê Cefrî ve hatiye ziman ku proseya çareseriya siyasî, krîza siyasî ya. Sûriyeyê ew e ku li Cenevê bi çerçoveya civînên Cenevê de pêk were. Ev yek we ji Jeffrey bihîst kek Faysal? Temaşevanên hêja diyar e pêwendiya me jî ber bi qutbûnê ve diçû û her wiha em gehiştin dawiya bernameyê jî heta bernameyek din a rojev her şad.